Dibistanên me li mektebên me dersên kurmancı û zazakîtên dayîn û bi salan ku jî ev ders dewam dikin û tabii gelek xwendekarên me jî divê dersî de em bêjin. İkînê zimanê xwe dibin, hêrî zimanê dayîka xwe dibin, hem kurmancı hem jî zazakî. Namê berê xwe bidin Diyarbekirê û dibistana Fevzî Çakmak ku lê binêrin ka zarok çawa hînê zimanê Kurdî dibin. Roj baş. Roj baş. Çevanim. Mamosteyên Beşa Kurdî hatin tayin kirin û polên kurmancî û zazakî hatin vekirin. Erken endamên çi ne? Kîjan kar bi wan dibin? Di çarçoveya bernameya dersa ziman û zaravayên zindî de ev 15 salin li dibistanên dewletê dersên Kurdî tên dayîn. Me got mijara dersa meya îro paqijiya laşe. Xwendekarên ku diçin polên 5, 6, 7 û 8 dikarin dersên kurmancî û zazakî hilbişêrin. Wezareta Perwerdeyê ji bo dersên bijarte heta niha di Sûd û 13 mamosteyên Kurdî tayin kirin. Bilek û pêk porê xwe şeh dikin. Her roj dema hûn tên xwendingehê Mamosteyên ku diwarê zimanê Kurdî de pisporin li mekteban polên taybetsaz dikin. Em wek mamosteyên Kurdî hatin tayin kirinê. Ev 12 salı ez li heman xwendingehê dersa zimanê Kurdî zaravayê kurmancî didim. Zarokino mijara dersa me Li dibistana navîna Fevzî Çakmakê jî dersên Kurdî tên dayîn. Xwendekar di demeke Kurtê hînî tîpên Kurdî û hejmaran bûn. Ev xwendekar di dersên bijarte da Kurdî hîn dibin. Yani kurmancî û zazakî. Xwendekar pêşî tîpên Kurdî nas dikin, piştra nivîsandin û xwendinê hîn dibin û dest bi axiftinekî zelal û şêrîn dikin. Ez dersa kurmancî pir hez dikim. Mamosteya me jî ji me re pir xweş ray dide. ev şehevdû cuda bû. Dersên zimanî Kurdî bandoreke erênî li ser xwendekaran dikin. Yên ku di dersê Kurdî da serkeftî ne, di dersê din de jî serkeftîtirin. Hevalên wê jî di jiyana xwe ya rojane da ji bo paqij. Bi saya dersan xwendekar dikarin bi Kurdî bixwînin, binivîsin û biaxivin. Ez berî vî dersa kurmancî pir Kurdî nizanî bûm. Ez daviye vî dersa pir xweş dipeyivî bûm. Berê kurmancî nîzanî bûm. Wa derse duram ez pir kurmancî zanim. Zarokên ku di mekteban de fêrî Kurdî dibin, êdî dikarin bi mezinên xwe re jî biaxivin. Ez malê de diya xwe ra bavê xwe ra kurmancî xeber didim. Berê dikaru bi xeber da. Na. Xwendekarên ku dengên wan xweşin di dersên Kurdî de stranan jî dipêşin. Dejna yarê sorgilê, deştê zozan xemilê, agrê gulê temilê, detvere bamen.